Li Sûriyê kar û pîşeyên destî û kevneşûpî cihekî giring digirin. Pîşekarên Sûriyê kesên pêşî bûn ku dest bi pîşeya çêkirina şûşeyan kirin. Heta niha û tevî derketina amûrên nû jî. Hêj jî nişteciyên Şamê stîla berê diparêzin û ev pîşe bi rêya hin malbatên Şamê ji nifşekî digihe nifşekê din. هي هون فن النفخ انه انت عم تعطيهم الروح. چاوا کەسێ وێنەساز تابلۆیەکی ساز دکە مرۆڤ ji ڕح و کەداخوا ددە هونەرە بفکردنێ و مەهوراخە لێ ددا. هونەرژی بکار و کەداخە وەهایە. ئەمیش زاڕۆکتیەوە مژووری ویکارینە. ڕحێمە پێڤەهاتیە گرێدان. ئەگەر ئەز نەخۆشی ببم نکارم المالێ ببینم. وەک ڕەحمەتیە باوێ من ڕحێ من ژیل vê کارگەهەیە. باوێ من دگوت ئەس تەنێل کارگەها خوا هەست bi kêfxweşiyê dikim. Canê me bi vî karî ve hatiye girêdan. Ev 55 salin em li vir in. Ji bav û kalan gihîşte me. Bav û bapîrên me em ji dibistanê danîn kargehê. Digotin xwendina xwe xilas bike û were kargehê. Eger tu xwendinê de bi ser nekevî tê fêrî kar bibî. Niha li Sûriyê em tenê vî karî dikin. Karê me dijwar e. Zehmet e nifşên nû fêrî kar bibin. Ez şîretê li ciwanan dikim ku fêrî vî karî bibin dajnav neçe. Niha ez zarokên birayê xwe fêr dikim. Hinekî fêr bûne, lê nabe dev ji xwendinê berdin da fêrî kar bibin. Havînan biraziyê min munzir, ez dixwazim fêr bibe, êdî pifî parçeyekî dike, pêkane hîn bibe. زەحمەتی ئەوە کو مرۆڤ هەر 24 ساعتان دخەبتە. کارکەرێن مە پیشەیە bi تەمامی نزانن و نکارن bi تەمامی فێر ببن. حتا ئەگەر 15 20 ساڵان بمینین ژی. ئەس vêga 62 ساڵی مە. Ez di 6 saliya xwe de fêr bûm. Min ew ezber kiriye lê ez hîn jî fêr dibim. Em hin tiştên nû dikin wek wênesaziyê ku em nû fêrî wê bûne. Cûreyên şûşeyê, pirzgirêkên firnê divê mirov fêrî gelek tiştan bibe. Bazirganên Şamê di karê xwe de rastgone. Eger parçe şûşe nepaqij be em nafroşin. Lê eger kesek bixwaze wê tevî kêmasiya wê jî bibe, bila bibe. Tiştê baş ew e ku parçeyek nabe wek adin çimkî karê me destiye. Kiryar wê dibe da şanaziyê pê bike çimkî bi destê hosteyên Şamê hatiye çêkirin. Hemû karên destî jî wehane. پێویستە کەسێ بخوازە فێری کار ببە ڕاستگۆ بە چمکی ئەخلاقین پیشەیە ji هەر تشتی گرنگتر و پێشترن. هاي الاخلاق تبعها هي اهم شيء. پیشەکارên çêkirina şûşeya kelepûrî dê dema karê xwe de rastî gelek zehmetiyan tên. Ew dê pileyeka bilind a germê de kar dikin ku bingeha pîşeya wan e. Her wa hinek hunerên taybet bi vî karî hene û hûrbîniyeka zêde dixwaze, nexasme ku şûşe zû dişke. Lê pispûrî û ezmûna hostayên Sûriyê zûra van astengiyan dibe. Lewma piraniya welatên cîhanê daxwaza parçeyên şûşeyên Şamê dikin. Bi giştî firin ji xiştên agir tê çêkirin, da pileya germê ya bilind debar bike. Dema em dest bi kar dikin, em rengan ji hev cuda dikin. û her rengekî datînin rexekî. Em şûşeya şikestî tînin û ji kevir û devên qutiyên cam paqij dikin. Ev tişt bandor li kar dike. Gawa firin germ û amade dibe, em hinek şûşe dixin nawa wê heta firin tijî dibe û ji bo kar amade dibe. Em şûşeyê datînin aliyê dinê firinê. Ev ji du hucreyan pêk tê. Yek ji bo darêja camê û ya din ku em li tanîşta wê rûniştine ji bo kar e. Em dest bi derxistina parçeyên şûşeyê dikin. Şûşe dibe mîna hevîr. Pileya germiya firinê 200 pile ye. Wek me dît em hinekî pifî wê dikin. Da em bibînin em ê çi jê saz bikin. Navê vê qonaxê xerizandin e. Em piştre parçeyê ji hesin cuda dikin. Dîsan em pifî parçeyê dikin û wê amade dikin. Li got ka em dixwazin çê pê saz bikin. Li vir jî parçeyekê hesin a steviyayê heye. Em parçeyê li ser didevisînin. Da ku em binê parçeyê çê bikin. Ev navçe cihê ku me pêşî wê xerizand, da ku em vê ji hesin cuda bikin.
em avê bi ser de dirjînin û parçeyê difetilînin. Parçeyekê din a hesin amade ye, da ku em parçeyê jî binî ve pêve bikin. û da ku em çêkirina wê berdewam bikin. û paşê em carek din wê diparêzin. Çimkî dibe ku şûşe ziwa bibe. Êdî em dest bê vekirina parçeyê dikin. Çi peyal be yan jî guldang an tiştek din be. Em gelek rengan di firinê de bikartînin. Heft rengên: spiyê vekirî, şînê tarî, rengê fîrûzî, rengê kesk, rengê hingiv, rengê rûm û rengê tuyan. Niha parçeya me hazir e. Em datînin jor. Ev qonaxa biraştinê ye. Parçe pir germ e. Eger em wê bixin pileya germê ya normal, wê yek ser bişkê. Ew der cihê qelandinê ye. Pileya germê nêzîkî 500 ye û hêdî nizim dibe. Ev der sike ye û erebane têde hene. Em erebaneyekî datînin vir û em hemû parçeyên ku me çêkirine dixin nawa wê. û dema erebane tijî dibe em wê dehf didin û erebaneyekê din datînin heta jerexê din ve derkeve. Di vê qonaxê de em bi hêdî parçeyê sar dikin. Piştî ku ji aliyê din ve derdikeve, em dev jê ber didin heta bi temamî sar bibe û êdî amade be. Ev qonax qediyan. Lê qonaxên din mane, weke wênesaziyê. Du cor hene. Wênesaziya li ser şûşeya germ û ya sar. Wênesaziya li ser sar, wêneyeke ku reng û awa zêr têde hene. Wêneçêkirina germ jî heye. Wêne di firinên taybet bi wênesaziyê de tên çêkirin. Ez hêvîdarim ev kar her bimîne û ji nav neçe û di siberojê de jî berdewam bibe. Çimkî ev beşek ji mîrata Şamê ya kevnar e. Heçî kesê jê hez bike û tê de kar bike, wê tiştên pir bedev biafirîne. Şûşeya Şamê pir nazik e. Ereb di metelûkeka xwe de dibêjin ji şûşeya Şamê naziktir. Lê ji hatîbûna pîşekarên Şam û Sûriye û berdewamiya wan li ser vê pîşeya kelepûrî. Zora hemû astengiyên cuda cuda bir û hişt hemû nişteciyên Şam û Sûriye şanaziyê bi vê pîşeyê bikin.